Em mektebê bîn kabira kat gota min were mamosta Ömer cobo te fireke Ömer Debabey. Wala jî mektebê po min eke mamosta tu sê sala çora ma eger êkî adî ye ha? Hema deba Dihokê bî em gelek bî çar sala çûye Bexda jî hedevê. Wala jî çima çima min gote mamosta xêr e. Gote min tu mala Tayyip Mihemed niyasî Tayyip Mihemed jî em domê mektebê bî. Dayika Tayyip ya xelkê gundê me ye. Hesab xwe bawarî ye. Gote filan erde filan şara filan filkê. Gote min dê gel vî talebeyê çi? Na gote gel vî şexsê çi? Dê teslîmê Tayyip key. Wala mane semi'na ve ta'na de emre. Wala comeri hota xorên İbrahim Ezo nanyose ko İbrahim Ezo çiya. La da bozin çün Turbêlê siya bên çûm çûne bedelê dergê çil bê Tayyip xwe çodongekê done ser tabaxa kê bi çeka çûyê çê dikar. Dergê quta goto kê min gotê ez Mihsin im. Ji em bîne xolê tu yê te rast e. Wala dergê vekir. Hu Ibrahim Ezo dît, wala min dît ew Ibrahim Ezo çûne ser rostayê tê kodo. Xelas bî filan gote Tayyip eve çi yê te ye gote eve xolê min e. Dayika min ya gundê wan e. Gotê eve Ema Devay got evî gel here banek Tayyip. Mühim min hêlan. Ê noqtê do derkem gote min karos te gote gote dikeve tu kîrê te çi min gote wala ma ez Bexda hemî edoy şarezo ma. Mola xizmê min Bexda bê. Dema çaha te divêt got were meydanê filan erdê filan filan deqe got ez wêrê te nivim. Gote baş e. Çi du heyvo em wêne gel Ibrahim Ezo kullî rojeke em gelek çûn. Kullî rojeke ez Ibrahim Ezo êvorê çûne geryanê. Rojekê wita min Mam Celal kitaba min çêkirî ez ê çime Rûsî cindî me hani kes cindî yewî dî me gotî min cene gotî çime me Rûsî hême ve zabit medfe mihendis. Min ji te bije dest ço ez tu çoyê ku dubînîn û te kem hotî neve dê ku dubî. Mühim çû. Roja paştina paşte Ibrahim Ezê xotira xwe xwest û çû. Du sala ma Rusya. Du sala. Sala siyê ez cada Helebê bî sel ez ê rê şer'ê çim ez sefendî me û keş homo vê misafir ya eskeriye pare mane kesê xwe çinîne. Wala min yekê pişt ve min li min heşê git hûz zewcî min Ibrahim Eso. Jo ma ma hema yeko du xor. Tu kîrê kîrênî kak İbrahim got ez êt cilewlo. Ez amir ketîbê nizam çi tiştê be. Got dihê me mîsel neqel be heke aske tu kîrê got ez me aske xizilanî fewcosiyê. Got heke xwe de heske dihê me mîsel wexte sa mîsel te neqel ke me nikxwe. Gote xanım, min jî gote la, pa gote kura ta çi dibe gote ma çavên min rom bin. Min jî gote bila baş eger hazir. La bê piştên bere got etirsim das şer das pê ket negehîm ê ku du bînîn. Gote ala kulîn wala moyna gelek heta teqrîb mexreb ma sohbeta xweş kirin û got padê sibê çi be ez icaza min xelas bû. Gote wala ma ez mîselê tewbetim. Hereke çû bira ezo hota ve ew bê hota ve neqîb mihendis yanî zabit medfea. Xelkê hesaba te waz kir. Ma bira key tu yosî emeron ne. Heke min nedît bo min gela pê xweş haltir bê. Çi care xwezî min xwe binare wala. Wala bê caqte çima mala wî tasvîrê nîşan me de Xwedê ronik ji min dihana xware. Mala Emer Silêmaniyê. Eko çima Silêmaniyê jî ez çima mala yekî binê Brûske yê mala Mihemed wana Mintiqa ew ê diyê ye bêrî ye sorê ye. Sekê bi soman ez jî çima mala jî ber nivêjo filan min îstiraheta xwe hatiye. Heke şevekê ew çûbê min mala doyê ko şaloyê wan hema şevekê wî rê nivastim. Hema ser pêk hane çên gel mala Mustafa pêk bên an pêk nehên. Bora pitirê kadrê wasatî nerozî bî. Kadrê wasatî nerozî bî bora pitirê. Bes bi ekseriye qiyadî ye heman hemî tu jî zanî. û cara ku dijo poşte ne poşte nav şora Filistîn mekteb siyasî ne xwarê mühim qerar do kurd û dirêj qerar do mam cara çêta Hacı Miran gel mala Mustafa rîde xwarê em ew do dem civîn ew bi hizba demokratîk hizb Sewrî mala motoreke bît te belkê dî gulê bibît hingî mala İsmail bît gote mala motor berî hingî hizbê terdo fasıl kir bî îno bedel hizb Sewre mala motor xwe lê kire xwedon ponê cemaetê me hatin çûne Sirodê îno hizb Sewre ma bê xwedon mala motor gote ez xwedonê mala hizb Sewre me. Yekê got Ehmed Taturîşî belkê mo bît cêgerê wî bî wekî vê govê bîra me te tîanê. Wextê hereke foşil bî qerarek hate dan hikûmeta Iraqê hingiyekî eskeriye xwe teslîmî hikûmeta Iraqê biket. Em çûne dêwaniyê em 83 hezar kes çûne dêwaniyê. 83 hezar kes zabit nayib zabit esker cundî. Ev hemî hevaro bibîn. Zon 83 hezar kes dewleta şerê veber. Ama yine 3000 mutawaa bîn. Mükellifo xîlalê subu'ekê kîtab hat me qiyada hikûmetê her yekê kîtabê çêke biçite wehda wî teslîh ken. Ew ê mükellif bît xîlalê subu'ekê nema xir ew çi em mutawa hêlayn. Em 3000 tiştek zubat nayv zabat urî filan ev man. Wextekî hat hind hevalên me berze bîn. Kir xelkê witulay dikuştîn. Wala şevek em rabîn gula şevê dî nizam heftê heştê sonan çend gotî ser sîmeyê de trombêlî bo tatîn gotî birî nemayîne got ev ê dijî dê çi karê xwe bikin. Dê kî veşîn em jî nizanîn. Elmuhîm iqtiyatê wala hinda zabitana nama de axiftin û hingî Ehmed Hesen Bekê rêz cumhuriye bê. Got Ehmed Hesen Bekê qerarê day her keseke 14 sal hebin û çor heyv pênc heyv wisa gotê şeş heyv jî qîbelê rêz cumhuriye ne gotê dê bikene sedê derê xin teqaat dê nîv ratibê derê. Nîv ratibê. Hingî êkê mutawa bît. Îna em coreka dî wez'ê me hade bî ve. Heke do revîn hemî. Do revî nebe. Wate min sibu'ek pê neçûn her êkê ji me kîtaba ma çêkir bi wehda xwe. Ka hewda min kî ne min gotê mîsile got yalla dê iltihaqê bi wehda xwe key û dê teslîh bî. Wela soba mîsil gote min dê çiye Basra. Te çend tayf eskerî besa kir gotê sê heyv got dê çiye Basra. Ma eskerê te filan erdê filanê. Ez çûma Basra gote min fewca te çû Ebû Xesîb. Qezra kê donga Basra. Min gote min Iraq çi nehêlaye hemî. Çûne wê dikê kitaba ma çêkir lazim nehatî neve teslîh jî kirin. Gote min dê 28 dînara 38 dînara gote ratibê te danan cara ewil. Wala bê hema dihokî pa min hereke jî xelas bî. Vê hefte şeş û hefte filan jî hatîne malê xwe. Wala 17 heyvan 18 meaşê min nehat. Wala çima dihok bû te yekê hevalek bidî navê vila bû te meaşke fewca me kîre got fewca we ê te bingeliyê zaxo. Wala çima geliyê zaxo navê vila bû te min dît. Got hal û qesebe ne gota min sibehê were dihok. Ez dihême wêrê hinda şûrî bi te dibû min bike dê me wala saz min hûn cemêre ew jawad min ay min çêkir gota bi sibehê were hera panqê me aşê xwe bistêne. û me av di Rehman Şangorî dîtî pişt dibite sehbeta av di Rehman kem. Belê ev ê xelas kem. Gota min sibehê were panqê dê me aşê xwe wergirî. Min jî got çend in got 18 heyv in. Em gote Xwedê ber dikevin dilê xwe de. Wala ez poşta çûma panqê min me aşê xwe wergirt. Teqrîben 500 an 600 lîra dane min. Hingî pênc yê sor bê, pênc yê sor bê. Dînar pênc yê sor bê. Hîn Sedîq Elî gota min û hew Direhman Şengoyê dîtiye an ne min gotê erê xêr e got şivêdî Îsmaîlê şotroyê girtî. Yani wextê gotî mêt leşê min robîn. Fanî sebet pê nevê dê. Roja poşta ne gota min tu neçû min gotê xêr e got şivêdî Mihemed Kuncî û Sidqî jî kurê her dikê digirtîn. Te Direhman dîtiye min gotê me dîtî me şîvî doyê me derbas kirî gotê çar saeta em ê gel te xeftîn. Gote heke tu mînya dihû te girin. Wala min ji kema derkevtîn min gote kabirakê hingî taksiyê pênc nefer hat kirin. Ê me dî bên min ku donya sê min gote singî bû min pêla. Nefer du nefer got bila. Wala min derbazî min hîm Xwedê sûnd xwe gotî tu sayê te re derbazî nîv saet pê neçûn gotî qayîme hate wêrê got Muhsin Silêman sê cara xwend. Abê Mecîd girt. Min gote Mecîd ji do biçin Mecîd lewan. Min hingî muxtarê Be'siya bê Mecîd hişta. Çi eleqa tu gelê ketiye ne bê Mecîd. Heta Evdirehman hatî. Ne min gote do biçin kuro sohbeta xwe gote min ne ne tişta tu hûn tirsî. Weşî rico poşt ne poşt min çav Mihemedê Mistoy firekî muxtarê guherze bî. Gote bêje Mecîd lewan çi lê hat? Got bêje Mecîd lewan ew zanin çi lê hat. Nayvosiyê Magellan Ebû Xirêb aşkira bî gel cimatê to medya a bî çend sala hukm bîn. Ma ke vêje cayeke dojim çi ez Ez jî bama sergelî ez rojê ber ceşê direvîm şevê jî ber qiyada muheqet. Yani 18 heyv ez bama gundî. Bes po boş wez'ê min ê xirab nebî yani. Cureke wana sergelî spêdê hat bîn ca ewil wextê hatî Eve bavê Bedirxan gota min gotê me mirovek dê gotê navçemê çûbî nextê adê di birinca bîn gotê me mirovek dê gotê pisyara me cîlan tu mela Mihsin dikir. Got min gotê tu çi digerî got ez pazî dikerim. Pazî. Mihim me cilan dî dîtî me cî gotê çi dî gotê wê tenê pêşmerge filan qita hene bin çiyay hewlo qesebe ne. Me cî jî gotê pa ez muxtarê gundî me û yê behsiya gotê hukûm bînî. Wê roja minazima behsiya jî te sergelî. Wîr Cevdirehman û Tagelê. Hîn ma cê coban firê gota min hewlo qesebe ne. Cevdirehmanî ho tîn din bola me gotî here dev. Heta em îlaç ke jî teqrîben dewre saet du û sê çûme dev. Heta dinya tarî bî. Ma jî çû dûyî re pêşmergeyê tanîn me bêne pişta gundî Şîvdoyê û hindanan û filan bû do girtin. Û me birê Mecîd li endo gel bû gundekî Kurkûbû navyo û em zivirîne ve. Ev ji Evdirehman Şengarî bî yanî. Û gote me dê zêtên wext quwet hête menteqê Evdirehman Şengarî. Ya bî çû cemêrî nehate ve. Jiyana min vî rengî bî. Wez'ê min yê îqtîsadî î baş bî yanî. Çimkî min 500 dînar serek standin hingî. 500 dînar hingî xilas nedibî. Wekî dijî min daxilî mala xwe mesela pez û heywanê xwe filan û birayê min hema kelekê pez hebî birayê min hema xwe şivanê me bi xwe bî yanî. Ev geliyê Roma ew cihê me bûye. Ma di heyva di heynewê de heta heyva çar biharê di pasê me heta wî. Heta biya zamanê min heke bavê min jî her şivanê xwe bî û birayê min mezin jî heta biya zamanê me hereke pez û filan nema mesela heve. Heke jiyara min niyo baş bî çend abin me frezê partiya û niyet xelkekî qiyam me qifil hat bane menteqê tayanik me me jî gelek rês lê dikir hema rastî yanî. Wez'ê min yê îqtîsadî gelek baş ev mudîrê Weqfê Nasretûniya Seyîd Nesret Arif Bodî heke hat bûn çima eleqê îlo dihêne mala min zodê xwe neçûne çi helêlê. Bes bi rastî jî ci wextê em hatîne dokem berteng bîn yanî bo min xirab dernekeftin baş derkeftin. Bila ji sê ana min got te wextê em hatine girtin em bîne gundekî li barê Bêşîlê Xwedê min nezanî çend maneyekî sê heyva çara çara bes camêra heqeten manê eyb em dira biket çi îhana min nekir mesela çi tiştekê xirab negote min hema jê rêza hepsiyê tam bîm ka çûbûne edeke neçûbûne heta bi cayekê çûye ser topyekê bi kulîn mesûliyan gote min were tu ne kola şûla te niye yani piştêngî dek ew xwe neyrê sum komedî hate wêrê û Îna gota min hema sibay duzbayê te berde îna ereba û dilê te jî nemînê tu vanê min jî gotê ne ne hema spas ya we dikim dilê xwe da bas veresim besa min çêdî nevê te. Ev jî sohbeta 83 wî. Ew bi jî omêdî jî ke bi te wê jî timam bikim. Wextê bûye şerê nav xwe de berêngî mesulê komîtê digotê Hakim Şakir. Hakim Şakir bi zor yanî partiya Besa mesulê komîtê ye. Em berey bî konê, her gaveke domû malbandê nivîsê bela Mela Mihsin wêrê ben, Mela Mihsin hetko yeketiyê bir. Hetko yeketiyê bir. Ji dîmayekê xte xelas bîn em hatine girtin û ba'dan camêro ew rastî êhana me jî nekê bes hema girtin bî. Wanê Sedîqelê ji Duhokê girt bî. Gelek negirtin. Ev êdî kes negirtî ev kar girt û dibînî nîne. Ev çi bîne malê xwe pal vedabê. Ez tevî çima mehkemê nêrmê mesulê komîta min sekreterê hakimiye. Heqîqeta mesela devera nihêlê devereka feqîr e yanî. Ne feqîr ne feqîr e yanî wekî maliyetê. Devereka însanê feqîrî hûn çi ye? Yanî muhterem in ger xelkekî bi şer û dawa filan nîne û ji hemû her alemeke bêt yanî heta gelay mofingî qeçax dibin hikûmetê tona devera nihêlê xwe muhafiza dikir. Xelkê menteqa nihênê xelkekê hade e yanî. Honike vê dihokê eva deh sala bo eva 17 sala sadî min ne gulê biye yek mişkîla xelkê nihêlê dihokê çêbiye. Ca her çi alema ke hebo Portugel hemû hem yekta devera nihêlê çêbiye yanî. Çêbî belava bî hata Dêrelûk hata Amêdî hata Tewratî welê hata kê lê hatî yanî. Menteqa nihêlê wextî exlebet hema yeketî bîn. Yeketî bîn. Bes piştî zû nexweş bîn Gelekê şon comêrok heştira portiyo. Menteqo nihêlê çimkî wextê 64ê xîlifo çêbîn exlebetê wan pêşmergehê dêrê bîn yanî yê Amêdiyo Sidqî. Ca ew wextê hatine nav hikûmetê 80% nihêlî bîn gel Sidqî hatîn. 80% nihêlî bîn. Îne ew heykel mo. Ew heykel ma yanî hêva hûva neçûn. Heke mesela ez mesela mala xwe du biran sê heke birayê min min herim bibin yanî êkî şûn her mo rêzê têketiyê da. Yani hemû îna mo yeketiyê cihê xwe minteqa nehêlê da kir û heye nebî wê têketî jî mesela neşiya geleke wê dî bike. Hindek vê dî mo yekê rabîn dest qol û filan bes çi tesîra xwe nekir yanî. Yeketî vî rengî menteqa nehêlê ma bîdayet û nextê celalî bîn lewanê ha. Xwedê ew ê yê marûf menteqê kê gotê Mihemed Mistefayê Guherzî ye Îmoy ew bi xwe celaliyê me bî bes dike bê partî camêrê. Ehmed Mesîha hebî rehmeta Xwedê lê mirî Ehmed Mesîha însanekî muhterem bî û însanekî kurdperwer bî yani. Yani eke te got ma Mesîhê bo kurdîngê xwe li vî çiyayê bide nedigota te ne. Hind însanekî muhterem bî. Weke dî Tahsîlek ji hebî Tahsîlê jî mayî belê nemayî çira tê nemayî pê. Ew jî însanekî zîx bî gelek gelek pêşmergekî perwerde bî û yê kurdîngê yanî ku behsê kurdîngê dikir yanî wextê bûye pêşmerge tivangek ser hesêba xwe kiribî pêşmerge. Yani hevketeke hebe jî. Bas bas dest nexweşê xir û ez bîn. Em gundî bîn vê dirkê gota min cemaetê Hesen Nehmet ez Hesen Nehmet Yasê. Abdullah Ama bi xwe binê Abdullah Ama dixwara ji insaneke muhterem ê. Ewan gota min dê mefreze ku yeketiyê te bihedîna. Te hoy li hebît. Xwedê şahade spêdekê dewrî saet 10 Çawa ez bo te dibêjim ku dibêjin wesa bil miqabil min dî nêzîkî sed sedoqosû pêşmerga muxbera me ji helatin gund hingî gundberdayê bîn her du mal sê bin ke zanekê kevrekî bîn min zanî ev ew in. Wala cemaetê me çûne biroyekê tewzeyekê min jî xwe pê neyne derê. Heta cemaet çûne biroyekê û tewzeyekê gundî sê çarekî jî hatine mala me min jî pirsiyarê kir û kî gel hewa ya kî gel hewa niye gotî kak Azad ew re bê digel me. Edê bo te ya wî berfiretir hemiya bên. Çimkî kesê nema yê êketiyê min îlla hevalê gel kirî. Gotê kî re gotê çamolekê bin ke zanê hene wala jî çim çime wê dirikê min dît yani. Ev êkê bo cilûrî gel bî mesulê cîhazê lasilkê bî. Kurê Hecî Simohîl. Navekê xweş gotê lazim îmoy nike jî kîmoy. Bîram boş re navê. Çawa gota min tu mala me sinê got herê gotan pa em tenyasî îşareta. Min jî dikere. Min de koza got herê wala çima da min jî got xêr hatin lê kir û çi berse gota min de çine leqê zaxo min qerê danên. Min jî got sibahî dê çi nebû got sibahî na du sibah edê hêma nekewa. Got be teekîd min ji te hewce niye. Wala roja doyine sê ez çûm çûme Zoxo. Dayika min çi çûme Zêwa dayika min ya Zêwa ye. Mala xalên min Zêwa. Ez çûme wê dirkê Azad Haremî Hakim Ömer jî hebî. Hakim Ömer. Muqabilî Hakim Ömer. Allah. Me daxila mamosta. İşte xalê me Said Xan xelas kir min gotê bo te bêm gotê gotê boş e mam hatine hêre 110 pêşmerge ne xwarin ne îde file bo te bo te bêm got erê. Gotê kullî tişteke tu talab dikey. Dê du du hêstra bo te teqşêz kem. Du hêstra. Kullî tişteke te dibêt ew du hêstir dê bor kerî nehêdirike. Bo te bena leqê Kirêwan bîst 20 hezar yani du 20 dînar hengî bo te dî tu herêkê deha de ye. Ew tiştê te divê dê bû te hêra. Û tu be rast bû tu heke wanay paş keyfa te ye. Walla heyveke te tawir nekir ya rastî jî ew Evdirehmaneke belke te dê bî Evdirehman ew deh ez bê me ew xorzê me ye. Ew gel me reşte gel Mihemed reşte dîtî. Ew birayê min Hadî ma tesqî kirin hewjekê nêke do du hêstra kawan çi diyo do bo kirin tertîb ken do ba newêrê. Wala dîmekê was an gep ez çi bê dîkê gel azad do axivî sohbetê keyn Hekim Emer min jî gotê bû te bên gotê min jî gotê hingî tiştekî kêmî bû te heke tu bê yanî em neşên bêne mala neşên bên min gote çi pêrê xirê niye. Bes du tê bê em ê mihtacî fira tiştê ne. Min gotê mirovê me sibê de êvarî tu Amêdiyê. Gotî baş wala wezayê gelek baş û heta ew bî cimatê hinda boyê zaxa ew negirtin belkî te girê bibê ta ne. Ev ê beroşê ew Sadiq Emer. Ew misteşar bin herdî. Girtin partiya talab kirin nedon ev ê. Ma newêrê. Olacak ez ê çime wêrê. Hekim Emer firovê bû min û îno êkê gotê mala sefer ew ji germê wî yê me ye gundê me. Wala mirîşkek bû me her sê ku îno min ji gote kak hekim gotê hepsê dixwe çi dayne gotê ba serê mala gotê çi dixwin dayne wan jî. Çi dixwin û dayne wan gotê baş. Wala bî xte emelê xilas bî şê ev sê sor siyara bomarî niya sê baş. Siya bomarî hingî wêrê bî. Ora gote min eke tu çi gote min agahidar ke min gote başa wala derkevtim gunîkek da min bi zanî qeda têma evraz vetkem nermê qedara ka bi rikêb qedayê bi rikêb minteqê xirêrê ne. Min jî gote li xwe da eva eva em ser kevtîm. Wala bi hatine gundî haçe dibe wala mala Mehsin qedarekî vê hey mala te dibin heman zam çi fira bi hat gundî hendiqînîn û Em li mî marê ne. Ema ma îna vî rengê heta bî azad tewar bî çû Emer hakima Maşîrê wala rojekê gotî reqê sona ma firdeko çeto gotî dikuştîn qodê spîndarî ve spîndara ma ya barê gorê gotî çetekê doj dikuştîn gotî êdî digirtîn hona mala ma nêzîkî 20 10 15 zelamê çekdar partî. Got bi xotira Xwedê Elî lû kemê firê dikirîn. Gotî her ne mola me li Mehsên gel ha bêt her ne zêwa. Got belkê bira qêtke gotî ew mirovên me nekuşin. Teke dê xira kuşin. Wala rastî manê heme tu vêr însanan însan heqîqetê înna la yuhibbul kazibîn. Min gotin te hema ez biroyekê keftim û em çûne zêwa. Wextê dîtî Hakim Emer wan pîçkek tirsiyan. Daha 15 zalam çek da partî ne hemî û Wala min jî tenê dît min jî got kak Emer got bo te çi texmîne neke bo çi bo te veyo vanê xwe vetiye no mola min ez jî hatime xwe te no mola te. Got yanî çi tiştê xatar niye bo te ne ne eva miracat hekeyê. Wala çûna dana neqoê ez hakim hat wextê got hol û qeseba ne eh. Yasîn got soyê ser cazî Yasîn jî hin tavolê min e sohbet saniye. Yasîn got gotê tu mamosta divê sohbetê tertîb ken. Wala ewil birqiye hakim emelê da. Nizan ku bû hêza çendê bî. Gotê ew çetê hatine girtin dikeve gotê nabîtîn zehmetê lê de gotê mirovê ton tatî nehêre. Yani sonê muhterem her ê muhterem a. Sonê boş jî xirabî boşiyoyî berze nabît. Lemê moyne dike du rû sê pê çûn wan jî birqiye lê da ve gotê boş e giheşto. Min jî gote wan Min gote hakime, min gote keyim parekî lê bistînin lê nestîn gote ez kefîlê wê lê nîme. Gote bes ez kefîlê wê nîme ez gel hatîm ema nekujin. Gotî ne ne meseleke te gotî tewa bû. Ev hakime gote min got meseleke tema bû. Wala min kir ji paştir paştir carek ku hindeke dî hate ez çûme fizê we. Azad jî wê lê nebî hakim Ömer jî. Min gote Yasîn Îlaç jî got hakim Ömerê gote ke mamosta hat gotê çi got bir qêlê den Ser sohbeta wê. Yanî camêra gela rês bike zêde zêde. Rica ku me bi qîlê de va min gote ew wavdek me firê kirî dê bi terekterê hên du şexsin hûne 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 di hêne wê dike ku çi taleba diyal hene û dê bi me cobê firê ken. Wala camêro ji xtê zilm hatine ve herekê 5000 dînar lê stan min aqilê min. Û 20 roja man û hatin berdan hane ve û sewet xelas bî. Ê tu ji vê hesê bike ez endameke qiyadî yani yekî wekî min îhtiyacê te ser manê ev nihayet e bîrûbarî ev ne. Me te hakim Ömer Azad her di wêrê û te ya siyake mamosta hat çimkî ew bêne mala mamosta de û te ke hat hema gotî tu ew çawa tertîb ke gotî birqiyê lê de. Ev bê mesela wan jî me vê rengê ji wê te Azad jî mîsakê muhteremê Xwedê her digot Ömerî soxa nizam kînê ye. Ama bes wekî Ömer hakim Ömer buha neke yani insan yê şeca hebin. Wextê Enfal hebî radyo hebî radyo motê kor hingê belkî te lê bê hûn. Yani min gelek îhtîmal ser radyo hebî. Yani rojane hereka kurdî digot hûye hûye. Rojekê gotî zadê cepha girin filan bêvan nêzîkî not pêşmergeyê çekdar hariba filan anekî me hebîn. Em 50 kes çûne Biringelî em belkî erekî bi gizanê 40 50 gel birayê min yê dî çûne Silal. Em bêne serê çarbiya muqabilê Amêdê ye. Saet du min radyo motê korlo vekir xalê sipney. Gotî emam el ekrat xeyaren. Emam el ekrat xeyaren. Hemî hazir bîn. Ew yesteqerûn fil cêş daxil cêş el Iraq ew yehrebûne ew Îran ew Tirkiye. Çi got çi got min gote ho gote. Mala te hera bi xwe got. Yani xelkî bariyeka mezin bi herekê hebê. Wala em bi tevega xwe xedar xwe hewte milê xwe ez hatim. Wextê ez hatim taban zonî wan jî xelet bî şol. Yew dê çiken min gote şol hanî gote çime mal. Wala ez me mal êvarî min gote xizmê xwe û birayê xwe hê biçî. Min gote mala me bar ken da biçît. Got çi min gote herine zêwe zêwe derbas bin. Leqê. Mamosta çima sebanê mizgefta me 200 300 zalabê kom bê xelkê menteqê hema dê rabine ku do qedara em na berdeyn dê çawa berdeyn. Leqê çûy. Me hoylê niye yani. Wala acı ina ki xudê şada Ekid bêne qodê ina gotê rast kin bila xolê me hesab bê xodê ew çi bêt. Xolê mala got bêt. Ne got me hesab. Wala jî seke me stirê min got jî silav kirê. Min gotê xêr e. Îna got xwe min bên dê berda îno ma çet bê tu filan. Min gotê bo bê min gotê xwedê şoda heke xêla. Min gotê min mala xwe firê kir. Min mala xwe birayê xwe û xizmê xwe min gotê ew min gotê nike rê kewtê çim bo zêwa. Min gotê ez jî spêdê min gotê dê çim. Ji keyfa bine ma ne çim min jî gotê bo bê kurd û dirêj ev e çûm. Min gote ew ê digel min, min gote bingelî sibne, min gote ma radyo çi got? Gote radyo ho gote. Got yan di hin xwe teslîmî Iraqê kin, hûn diçine Tirk û Îrana. Ji min gote ev ê dikê tirra tirra me çi yanî? Wala em çûne eleqê, nêrînê birayê min hiştin gote derbas nebe, got wala hinda pêşmergeyê derbas e. Kurim gote ma bibîne kes nema vêrê hîn dîn bîn. Welmuhîm em derbas bîn çûne karê şevê. Ma nêdikir ji pişt me bar kir çûne hudûdê Tirkî û Iraqê. Şevekê jî mayne wê dirkê û şeva siyê gotî dê daxilî Tirkî bibe. Ca mamosta me sêleh avêta Tirkî ne yarê. Xwedayê ke te embara xedara dît bo serê dibê girê kayê ye. Hema çê çûyê rastê cendê me Tirk wê hazir bîn da qedara xwe avê yo çî. Em çûn çûne serê Qadîşeyê çûne wê dirke gotê wela hewla qesava new wela dûr sê çûn ev Wehîdê Ebdulwehîd hata nik min ne ew bîde kurxolê me Ebdulwehîd Nêrweyê. Gote min te qedara xwe çi lê kem gote la min navê te ser komê gote ev hêkatê di kerê gote wela min avêtê. Elmuhîm wêne dike wela min neqil kîn em birîne Îranê gotê çine Îranê. Got diçine Îranê. Wala em çûne hudûdê ew dê kempa Îranê em Şemdîna çi dibêne em derbas bîn çûne hudûdê Îranê û Iraqê ya Tirkiyê. Wala dê kê pazdayê Îranê hane birayê me sileh me rastandin û şeva gotê qet ê gotê daxil nebin. Ev hewa cibê siyê ye. Ew Abdurrahman ew birayê me çû bîn. Ew cibê siyê cara ku dê em ew ber cima xirs dibrandîn îno nef ew ê diyê. Kempo berê hingî dike. Em wêne dike derca ku wêne dike em neqil kîne bîne Mûşê. Mûşê jî em herikê ew xwe getona ke ew ê diyon hene yani dayê li ser befr û filon xwe ser nagirêt. Em hatine Mûşê tewzî kirin her pênc nifûs şeş nifûs xurfekê ve. Eyalê me hîre eyala eyalê kurê min hemî meslê hevî kurkî biçiktir bî neviyê min guhdar ev ê nike derve. Û kiçeka me hema piyo çê pê neçê wezê min gelekî xirab e. Elmuhîm wê dike dayika eyalê ne sax bî me îtîsal bi hinde hevala kir elhemdulillah şikur bo Xwedê her eda me îtîsal pê kiriba yanî muhterem ca. Gota min eyalê xwe de baya Diyarbekir filan doktorî belê herenek filan kesî. Mabeyna Diyarbekir û Mûşê 14 saet in seyarê. Wala em çûne Diyarbekir çar şeş şeş roja manê dike min ev neşet bacar ew dê tenemî. Me sohbetê xwe kir me eyal bira doktorî xilas bîn. Min qencek jî wêrê gel şu'ya kir. Min qenciyek û baş gel şu'ya kir wêrê. Ehmed bi daxa kebî, belkî te gulê bibît. Muhîm amanetekê baş bi davê. La bi zivrî hotê nemal, heta hotê gotî segelî xir çûn xwe teslîm kir. Bes malên me mabên. Ji wan ew dike heta biye bihor payîz bî, bî bihor heyva çar min jî tê sal Elî Heyî Şeban kir. Em û du malê tamê diya bîn. Me got em ji dihê xwe nav hikûmetê xwe tesîl key. Îno biraderek firê kire Zaxo birayêka me em jî hatî bi xwe teslîmê hikûmetê kir em zorê nebe. Îna em îno îna kanê. Wexta em hatîne kanê em mayîne wê dike heta sohbeta xilas bîn û Cêşa mişterek teşkîl kir, ez çûm me zabit û me sohbeta me bîn. Ê di wê jî em meydan nekir, îne min mala xwe îna Duhok. Eve sala hevdeh yan 18 em hatine Duhok. Sohbeta me li vê rengê em fale bê. Ku dema ne ew dijî Mam Celal bî, Mam Celal we diye çi rexa ve xwe teslîmî wan neke lewane yanî. Heke Mam Celal jî îtîsalek tiştek wî ya hikûmetê heba, ew hinda îhana wî nehate kirin. Bes mena çi îlaqeta Mam Celal gel hikûmetê nebîye. Qenaeta min yanî ev wisa ye. Heke îtîsaleke wî bese tişteke wî gel hikûmetê heba çê dibî te hinda wê dî nehaba kirin. Bes mesele ev e bî çê îtîsal û îlaqetê wî gel hikûmetê nebîne ber hindê hinda dijî Mam Celal rastan e. Şexsiyeta wî şexsiyeteke berkeftî bî yanî. Yanî hema heçe eda çû boyê cihê xwe dikir. Yani wextê axiv ba xelkê zanî ev e wekî tu bi zimanekê li dîwarê de wisa yanî axivnenî tesîr dike. Û şexsiyetê jî hind hez ezametê nedike yanî fexfexê ne. Salekê adî bî çi bike ger bîn yanî mana te me digotê mam e me nedigotê mam Celal. Ew pêş mergê gel to çû dibênê mam e. Weke dijî mesela çi fexfexa mazotî gel pêşmergerê adî bî xwe matîne qesr makûs wextê şîv tewze kî nanê min û yê wî wekî yekî bî. Ev jî ha mesela şexsiyet wî ev e bî. Bes weke dî her çi edeke çû bûye yanî heybeta xwe hebî. Ez Xwedê mezin teleb dikim bi heştê min piştengî bi heştê min ev milete bibo yek. Û ev mileta serkev bo. Ev mileta lapê dijminî hal bo derê. Ev ê miletê dirist dayî xwe rê ve bir bo. Ev xîlafat û mêfîlafata hemî nav me hemî ro bibana. Yanî her duyê rexa her çar rexa mesela rehem ê ku du da bir bir xwarê û ez sopasî hewa jî dikem vêrê ber esmanî han nawe bo nigmin û teşerrufê dikem jî hêşta pîçeke jî ez bêm. Ez du cibare cara ku sopasî hewa dikem hîn gela bi xêr hatin ser çavan.